بله ما مستفهیم پشتی 5 سالان جوی جوینا آکو بنافتکن خودی گراوی نفرمی پشتی آلوزیا کو نابرا ترکیه و قبرس و یونانستان چه بو ایدی ترکیه نهات وخاندن چه هات بیرا اوروپا کو وجاره ترکیه وخاندی وی جوینه بکه و چه هات گهردن لگوراده نها tabi pişti civini ku civin hat darxistin û hemû aliyên ku beşdarê civînê bûn beyanê xwe dan. Ji alî Tirkiye ve diyare tiştek neguheriye fakat ew dixwazin ji bawayekî stratejîk rola xwe ya rojhilata navîn û her wiha navbera Avrupa û rojhilata navîn de xwe wek pirekî dihesibînin wî rola bikar bînin. Yani bir rengekî dibêjin ku siyaseta me ev e em neguherin jî hûnê me mecbûrin bigirin. Xwazim vir de got nav şekir be bir mamustem. Avrupa yani te got navara rojhilata navîn û Avrupa de weke pirekê Tirkî bikar bîne. Lê di pratika van salên kêmanî 10 salên dawî de yani Avrupa Tirkiye nikare bibe ew pir ji ber ku bi cîranê wê re hemî nakokî û alozî hene. Tirkiye hêjî wisa difikire ku navbera wan de pirekî ye. Fakat tirsên Avrupa jî heye. Mesela gava ev civîn hata axaftin ku 5 sal Tirkiye beşdar nebûyî pir însan difikiriya ku ji ber ku Tirkiye mafê mirova tê bin pêkirin ji ber ku Tirkiye êdî wek berê biryara dadgehên Ewropayê bikar nayîn yan jî Kriterên Kopenhagenê kriterên Kopenhagenê û kriterên ji alî aboriyê ve û yekîtiya gumrukê ve falan bivan lê yek ji wan nebû. Çi bû mesele? Mesele tehdîda Tirkiyeyê ya li ser Qibrısê bû. Taybet ew mesela Behra Spî de pirsgirêk derketibû. Dûr de jî Tirkiye Erdoğan ve demê bira baş ve bîrame rasta rast Avrupa tehdit kir. Goya em hemû muhaciran deynin ber deriyê ve koçber werin Awropayê. Hatta vê tişta jî eşkere kir. Yani gelek ji ber wê yekê Awropa êdî piştî wê salê heta niha ku salê du cara ev civîn bi tevayî wezîrên derveyê welatiyên Awropayê ve tê çêkirin bangî yekî jî nekirin. Ev car bang kirin em lê dinerin du tişteye mesela ji alî Awropayê ve dibêjin ku du pirsgirêkên me yên mezin heye. Yek Gazê ya duyemîn Ukraynayê. Yani ji bo van pirsgirêkan bi rengekî çareser bikin yan jî ewlehiya xwe biparêzin. Di wî warî de jî helbesta wan diyar e. Di Gazeyê di piştgiriya İsraîlê dikin bawayekî eşkere. Yani derdê wan ne lûr mafê mirovan e bin pêkirina jiyana însanan falan bivan ewnine. Di Ukraynayê de jî piştgiriya Ukraynayê dikin. û di vî warî de jî Tirkiye siyasetekî zelal nameşîne. Di vî warî de her du siyaset de jî em bêjin bi rengekî gel polîtikaya Awropayê nine. Li evê Gazeyê qaşo yani di rastiya xwe di newsayê de teklî gel Rusyayê hêjî devamı yani petrola Azerbaycanê ser Tirkiyeyê ve dişinde İsrail'e bejim Rusya ne İsrail'e ser Rusya'yı dişin ser Azerbaycan'ı ser Türkiye ve dişinde İsrail'e le dibêje ku piştgiriya Gazeyê dikim yani mücahidiye Gazê dike ev ya rastını fakat vî warî de nakokî navbera wan û Awropayê de heye her wiha di siyaseta Ukrayna de jî em bêjin Tirkiye siyasetekî din dimeşînî yani gehlba Rusyayê gehlba Ukraynayê di vî warî de jî heye Awropa dixwaze van tiştera carekî din bi Tirkiye re bi awayekî ji bo ewlehiya xwe ji bo berjewendiyê xwe pêk bîne Tirkiye jî dixwaze ji vana îstifade bike û bandora xwe ya rojhilata navîn zêdetir bike yani nayê wê maneyê ku Tirkiye guherînekî çêbûye ji ber wê yekê ber bi pêş ve dibin dixwazin Tirkiye re tekliyê xwe baş bikin ew nine her du alî jî hem yekîtiya Awropa hem jî Tirkiye bi rastî di wî warî de berjewendiyê xwe difikirin. Berjewendiyê xwe difikirin ji xwe siyaseta dirû xirab jî ev e. Lazim e em vê yeka bizanibin yani di vî warî de bi rastî jî ew tiştên ku ji alî Tirkiye ve pêk tên ji alî binpêkirina mafê mirovan ji alî kuştina însanan qetliaman karalîna çekin qedexekirî û gelek tiştan de çav
li Türkiye tê girtin evên ku çav li Türkiye digirin jî bawayekî eşkere divê em bêjin ku şîrikê sûcên Tirkiye'nin divî warî de rolekî wanî mezin heye. Ja tiştekî din jî ê ku divê civîna dûmahî de hatiye axaftin Türkiye dixwaze piçek di siyasetê de xwe hundir yani destlatdariya Tirkiye AKP bixwe dixwaze xwe piçek xurttir nîşan bide. Ji ber vê yekê jî pirsgirêkekî wanî esasî jî vîze ye. Avrupa niha vîze nade Tirkiye. Wê rojê cara ewil tiştekî qewimî ew kesên ku ji Tirkiye bi vîze hatine Avrupayê yani wek seyahîtên, wek turîstên van derdan berî ku ji balafir dakevin polîsên Alman têl balafirxaneyê hê ku ji balafirê da neketinin ser axa Almanyayê kontrola vîzeyê wan dike. Yani êdî gava vîze jî bidin bawerî bi wan nayîne û vîze jî bidin 10 roja din, 15 roja din ew jî yani setan tişt dixwazin ji bo ku karibin vîzekî bidin. Çima bawerî bi Tirkiye nayîne. Ja divê warî de daxwazekî wan heye. Ev gelek zor didi wan. Daxwazekî Tirkiyeyê dixwaze vîzeyê de piçek êdî hêsanî nîşan bidin. Yani berê digotin vîzeyekî bê vîze em ê li temamê Ewropayê bigerin. Niha dibê ew temam vîze nadin ama qene bi vîzeyan piçek sis bikin, vîze bidin. Er Hakan Fidan du roj vê tişta bi wezîra re axiviye. Du roj. Vê tişta bi wezîra re axive ki da ku vîze serbest bikin yan jî vîzeyê bi awayekî hêsatir bikin divî warî de. Fakat tiştê esasî Tirkiye biryara dadgehên Yekîtiya Ewropayê bi cînayîne. Divî warî de çend biryarên esasî heye. Biryara ser Birêz Abdullah Öcalan, biryara li ser Selahattin Demirtaş, biryara li ser Osman Kavala û gelek biryarên din ji dadgeha Ewropayê derketiye lê heta niha wan biryarana pêk neanîne ji bo ku pêk bînin jî tu hêviyek nedane tu aliya. Fakat li hember vê yekê balawa bikişîne heta niha yek tiştek ji Tirkiye re negotinin. Yani nabêjin çima hûn vê tişta pêk nayînin. Car carna dibêjin ku lê bine hûn van biryarana pêk neynin em ê mecbûr bin li hemberî we hin helwestan bigirin. Lê ew helwest çin wî jî diyar nakin. Ya din jî tirsekî din Ewropa hê jî heye pirsgirêka koçberan. Li Tirkiye milyonan koçberên Rojhilata navîn bi taybet yên Sûriye hene. Hatta niha jî tiştê fermî tenê yek û welatê Yekîtiya Ewropa welatên Yekîtiya Ewropa dane 6 milyar euro ji Tirkiye re dane. Yani tiştê tê gotin 5.3 milyar euro hatta niha dane. Yê mayîn ji wê sala 2025 de hatta nîvê sala 2025 bidin. Ev tabii rewşekî bazariyê ji bo Tirkiye. Türkiye dibêje ku ew pereyê ku hin didin kêm e ev ya bi awayekî fermî ji alî Serbê penaberên Sûriyê parsekê dikin. Na ji xwe mesref nakin. Tirkiye ji bo berjewendiyê xwe wan perana bikartîne Yekîtiya Ewropa jî vê tiştê zane. Ne ku nizane. Ji xeynî wî jî tiştê tê gotin qasî 6 milyar euro jî bê ku Yekîtiya Ewropayê bide bi awayekî din bi krediya û bi ji alî dewletên din Yekîtiya Ewropayê bi taybetê Almanya çünkü ji koçbera ditirsin yani resmen dibêjin ku ev bertî ji bo te wan koçbera li wir bigire bira neyîne Ewropa. Divî warî de jî derdê Ewropa heye yani piştî 5 salan bank kirin ji bo çi ji bo berjewendiyê xwe ne ku ji bo pêşketinek li Tirkiye çêbî yani hê jî piştgiriya ve hikûmeta ve destlatdariya faşîst mesela doza Kurdî jî ne rojeva wa de bişî. Qet ne rojeva wan de ye. Qet ne rojeva wan de ye. Yani divî warî de hatta piştgiriyekî mezin jî didin Tirkiye. Yani Tirkiye bi her cüreyê êrişî Rojavayê Kurdistanê dike. İnsanan qetil dike. Hatta niha yek dengek ji wan derneketiye ser de jî ew axên ku ji alî Tirkiye ve hatiye dagirkirin li wan dera ji bo ew kesên ku ji derve hatine li wan dera bicî kirine avahiyan çê dikin. Li Başûrê Kurdistanê em lê dinerin şer her diçi mezintir dike Tirkiye. Çekin qedexekirî bi kartînê hatta niha jî dengê xwe dernaxistine. Yani divê herkes bizanib ku bi rastî jî ev civîna berjewendiyê û di wê berjewendiyê de jî eger alî bi hev bikin
ve tekniği ku peş ve bebin yana ve her viyavayıcı biçin be. شوية بحث باشوریه کردستانی کرم و مسامه کردی بجی ایرو سیویه که تباخیه Rastı, rastı. ایرانینا 1996 دمار کو پارتی دموکرات Yani biraz tici, هفکاریا صدام یه نکیش هولیری درخست بله biraz tici Ama Kurdi. diroka kurdadı. Tişte her ireş ev merev bi dijmine xure hevkari bike o büve hevkari ve aliye ki din ya kurda tek bebe yani jî zor bide. Ez wan dema pir baştanım. Yani نو تو شش سیویه که تباخن tabi süyeke no düş tabağa no düşeş yani vek irod zanım kat bawer nedkir ku ve tişteki usa bekirin. Yani ev kurdin ku bi sala diji Saddam şer kirine hazaran şehit tane Drojeki de jboku ev şerê navxwî ya Parti Demokratîk Kurdistan û Yekîtîn İşbanî Kurdistan de ji ber ku lawaz bûbû piştgirî ji neyarê xwe xwest ve çaybira bêbîra we ne tenê tank û topê Saddam hat her wiha hêza komarî ya Saddam jî hatin. Hêza komarî ya Saddam qatilê herî mezin ya Kurda bû. Qatilê yani artêşa taybet ya Saddam bû. Ev bu xwe jî hatin. û hatin û wê demê hatta ne tenê hewlêrî dagirkirin hatta bi Süleymaniye jî çûn hatta bi Süleymaniye jî çûn lê dûre hin hêzên din ket navberê û bi rengekî مخابن جی نها همان روش دوام dike Nuha xirabtir tabi. Nuha xirabtir. Bir rastî jî nuha yani dîsa jî meriv dibêje ku Saddam qene bi dijminê wan bû hat ama soza xuma vekşiya çû. Her wiha li wir nema ne got min Kurdistan carekî din dagirkiriye destlatdarê Kurdistanê lê niha pêşkeşiya çi ye pêşengiya artêşa Tirk dikin ji nav bajarê xwe derbas dikin çiyayê Kurdistanê bi wan didin dagirkirin û her wiha em jî ew jî dizanin ku ve devleta Türk gava li wan dera xwe bicî bike ne mimkün ku ji Kurdistanê vekşe ve ji bo berjewendiyê xwe ji bo karên xwe qirêj bikar bîne. Gelek spas. Mijarame dayû mamoste karoxebatên Dem Partiye Partiye Dem Partî îdî dest bi seferberiya rêxistin bûyînê kiriye vê mehê de em sêzdê mehê ve konferansa jinan çebibe û çarda û pazda jî konferansa navendiya rêxistin bûyînê em Kurdî navaroka nûçeyê guhdar bikin û giringiya van konferansa em ê mamoste Fehîmî Şikre gotûbêj bikin. Lijneya rêvebera navendî Meyekaya Dem Partî di çerçoveya biryarên civîna 26 Hezîranê de wê di meha Îlonê de seferberiya rêxistinbûnê bide dest pêkirin. Dem Partî di Îlonê de dê du konferansên girîng li dar bixe. 13 Îlonê konferansa rêxistinbûnê ya jinan û 14 Îlonê de jî wê konferansa rêxistinbûnê ya navendî were pêkanîn. Dem Partî li gelek bajaran jî têkildarê konferansê xebatan dide meşandin. 200 delege ve beştarê konferansa rêxistinbûnê ya jinan, 306 delege jî wê tevlî konferansa rêxistinbûnê ya navendî bibin. Di konferansê de tevî çareseriyên pirsgirêkan ji Partiya Kedê ya gel HP heta niha tecrübeyên 32 salên di têkoşîna demokrasiyê de derketine pêş wê werin nirxandin. Dem Partî ji bo xwe bi temamî ji hilbijartinên pêşwext re amade bike wê ji meha Îlonê û şûn ve xebatên xwe zêde bike. Belê mamoste Dem Partî lezdaya karxebatên rêxistinbûyînê qonaxa 32 salan de partiyên li Bakurê Kurdistanê û Salipeyê hev nav gelek şert û mercên bi rastî pir zehmet de karîbûn heta roja îro dewam bikin. Giringiya van konferansan û em bêjin rêkberiyên li pêşiya Dem Partî di vê qonaxa me nû de çi ne li gora te? Ya rastî lazım em eşkere bêjin. Eger pirsgirêk tune be pêwîstî bi nîqaşên bi vî rengî jî nabe. Rast. Yani esasa xwe de yek û van nîqaşana derdixin pêş û ser de jî em bêjin biryara konferansan tê girtin girêdayê pirsgirêkan e. Yani beriya hilbijartina giştî û hilbijartina herêmî em tê bîrame konferansên fireh çêbû. û piştre biryar hate stendin
li gelek ciya peş hilbijartin çêbû ji bo namzetan û namzetan piranî ji alî gel ve hate hilbijartin yani beriya ku bên hilbijartin ji alî gel hatin pejirandin dûre melêner çi bû gelek ciyan pirsgirêk derket hin namzet Roştrayı devş parti berdan hinek ciwan çûn bi AKP'ye re bi neyarê xwe re hevkarî kirin yani li gel wan cî girtin beşdarî AKP'ye bûn ev ya tabi gengeşî jî bi xwe re vekir evana jî diyar dike ku pirsgirêka herî mezin ya di Dem Partiye de pirsgirêka xwe rêxistin kirin e bi rengekî lawazî ki di wî warî de çêbûye Şu navê konferansa jî dibin navê konferansên rêxistinbûyînê. İşte pirsgirêk diyar ji derketî ortê îja tiştekî din jî sala 2015 û vir de êrişên pir mezin ser partiyê ve tê çêkirin bi de hezaran endamên partiyê hatin girtin hezaran ji vana hê jî di zindanê de ne û her wiha yani ev jî em bîr nekin bi de hezaran însan kadroyên têgihîştî yên partiyê bi rengekî mecbûr man berê xudan derveyî welat ji bo zindana nekevin zindana îja eviya di nav partiyê de lawaziyekî mezin çêkir feqet tiştekî herî xurt ya va kevine şopa heye ew jî helwesta gel e yani pirî cara me eşkere digot ku gel li pêş partiyê bi rastî jî ew helwesta gel ew berxudana gel nebana ev partî nemin ku bi ku tu xul serpiya bigire pirî cara em mînak didin em dibêjin ku ew tiştên ku hatiye serê kevne şopa Dem Partiye yani sala nodî ji hepî bigire heta niha ji seda yekî wî li Partiya Komar, Partiya AKP û nizanim çi falan bevan be nikarin deriyê xwe vekin. Li ev partî li hember van zextana deriyê xwe vekin. Çima? Çünkü gel bi helwest bû, gel bi biryar bû. Fakat tiştekî din jî heye. Ev helwesta gel ancak bi rêxistinbûnekî rêk û pêk dikare partî xurt bike. Ew jî di wî warî de diyarê kemasî here. Eger kemasî ne bana ev konferansek bi vî rengî biryarek bi vî rengî çene du ya din jî amedekariya tiştekî din jî yani Siberoja Tirkiye ne diyarı wê çi bibe bi rastî jî ne diyarı hinek dibêjin ku wê şerekî pir mezin Tirkiye çêbe hinek jî dibêjin ku wê müdaxeleyekî demokratîk ji layê siyaseta Tirkiye ve û piştgiriya derveyî welat ve çêbe wê rewş biguhere yani ber bi pêvajoyekî nû biçe îja her tişt ku tê dibêje yek li şaxekî aliyê din şaxa din e îja di vî warî de ji amedekarîkî pêwîst e ew jî dîsa bi girêdayî rêxistinbûnê yani ji ber vê yekê 13 û 14 û 15 vê mehê wê dest pê bikir ama tabii wê konferansê ve jî wê nemîne ya mühim ew ê di pratikê de çawa bicî bibe ya mühim jî ew e Te got di pêşbînî hene bo Tirkiyeyek aliyê em bêjin şerekî giran ber bi xerabûnê ve aliyekî dijî hewldanên ber bi başbûnê ve yani em têxin mîzanê li gora te welatên dîktatoriyal welatên faşîst de bi rastî jî tu nikarî bêjî 100% evê bibe evê bibe niha mesela Bloomberg çavkaniyekî aboriyê ya cîhanê bi rastî jî di vî warî de nûçeyên balkêş jî çêkir yani gotin ku nûçeyên xwe de ji bo sala pêşî heta salekî din dibe ku li Tirkiye şerekî navxwî ya mezin krîzekî mezin derkeve û rewşa Tirkiye ji îro pir xirabtir bibe heta Suriye wek mînak nîşanda yani digot pêşiya Tirkiye dibe ku rewşek wisa peyda be rewşek wisa dibe ku peyda bibe wê mînaka da tabii bingeha wî jî dadigire çima krîzekî mezin ya aboriyê heye Tirkiye li her derî di nav şer de ye li her derî di nav şer de ye ne tenê li dijî Kurda şer dike her wiha ji xeynî Kurda li her derî pirsgirêkên wî heye heta Libyayê heta Singapurê heta nizanim kê çûye kê Somaliye bibore Somali tu lê derî Somaliye perê reş heye yani Tirkiye askerê xuşandiye Somali ji bo perê reş ji bo bazirganiya qirêj her wiha wî jî li wir kiriye alî
Evci pirskireki ki jere çekiriye Libya'ya de ul gelek ciyedin jil dever edin Ermenistan ile Karabağ ile Suriye. Ukrayna ile Suriye ile Irak ile Kürdistan ile Jeviya krizeki mezene eku ve kriza reve bebinci ne behevin yani nuhasi aliye destlatlarıya Türkiye'ye AKP'ye MHP'ye Ergenekon'u pirskireki mezin nabelavandı hele pirskireki xudder nekirdi fakat nabelavandı pirskireki mezin heye Eli alidin Türkiye revşa muhalefet edleri muhalefeta kurdal ser piyaye rengeki kurt nişan dedi yani lember hemu zakta radvesti li aliyedin muhalefeti rengeki tırs tevdigere. Düz CHP'ye yad persi ya eviya lazım müdahale ki kurt bebe ev dibece ku ve xuin derkeve ama jibo xuin dernekeve tu destlatları teslimi van faşistandı ki jboveye ki jiber pisyariya xub cinayni çıma çünkü mesela kurda da evcic devleti cüdatır da fikre ija vana ku meriv bini berçav eğer bir rasti be helvesta gel tev bigerin u brengeki hezin demokratik hemu behevre eniye ki berfreh jbo peşeroja Türkiye ve Kürdistan'ı çebikin dibeku ev tiştek ku em dibejin ya duyemin çebe u demokrasi ji îro berfirehtir bibe. Ama eger vê nekin ya roja Tirkiye ji îro xirabtir bibe. Gelek spas mamoste. Spas Ji bo baş. tevdibûna te van şîrova û nirxandinên te.